Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîd ez ê xeleka îro ya hevpeyvîna Arkê re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser rewşa ewlehî û siyasî ya Rojavayê Kurdistanê, her wiha kongreyên Estana û Cinêfê yên taybet ji bo çareserkirina krîza Sûriyê. Mêvanê min li stûdyo Mamoste Newaf Reşîd, endamê Nûnertiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê, her wiha endamê Serkirdatiya Partiya Yekîtî Kurd li Sûriya, Mamosta tu bi xêr hat li stûdyoya. Xerdar bê spas ji bo te û ji bo hemû karmendan. Silav û rêz ji bo temaşevan. Destpêkê de ez dixwazim li ser rewşa ewlehî ya Rojavayê Kurdistanê dest pê bikim. Niha rejîma Esed hewl dide ku feyleqa pêncan çêkin, daxwaz ji gelek karmendên hikûmetê li parêzgeha Hesekê yan jî li devera Cizîrê ya Rojavayê Kurdistanê kiriye ku tevlî wan hêzan bibe yan jî wê mûçeyên wan werin birîn. Ev hêz çi ye, feyleqa pêncan çi ye, çi dixwaze bike? Baş spas walla ême nerînê me de yanî ême em dibînin her rêkeftinek her rêkeftinek rejîm bi hineka re dike dixwaze tiştna bînê li ser erdê deynê bêhtirîn jî di devera kurdî de di Kurdistana Sûrî de û beriya anha jî çêbûye di 97 98 rêkeftinek navbera Tirkiya û Sûrî de çêbû encamê wê fişarek ser PKK çêbû li ser berêz Abdullah Öcalan çêbû û ji encamê wê jî heta naka Abdullah Öcalan ji Sûriya derket û ket hepsê de heta niha. Evaya jî ev îtîfaqê ev rêkeftinê ku çê dibin hinekî di nerînê me de wê hêdî hêdî rola PYD, YPG, YPJ, asayîşê wan, desthilata wanî ku teslîmî wan kirî em hîna bi duwê qenaetê de ne ji dervî gotinê wan û şoreş û Belê mamoste ev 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 feyleqa han ku rejîm dixwaze çêke feyleqa pêncan çi dixwaze jê bigihîne a ya jî ev feyleq çi ye çi Ev feyleq wê ji xwe re hêzekî çêke ji bo parastina deverê û ew jî bêhtirîn jî ji karmendê hikûmetê ye gihayî qonaxekî nema karê mûçeyê wan bidê wan wê di devera eskerî de mûça bidê wan karmendê zîraa anha dest danîne ser wan karmendê perwerda xwendinê terbiyê ê tenduristî ê siha niha navê wan destê xwe danîne ser wan wê bikin hêzek eskerî û hetanî emrê 50 salî wê wan têxin di warê leşkerî de û ji bo sibê bibêjê hêzek me heye di vê deverê de û hêdî hêdî jî ême em dibînin wê bi rastî çitkî nebaş e di devera Kurdî de xerab e ji ber ev jî yek ji encamê ne yekrêziya Kurd e, Kurd ne yek bûn û ew terefê ku xwe kir desthilat û bawer kir ji xwe û ev desthilata wê bibîne heya dawî ana roj bi roj wê ji destê wê bikişe ji ber ku ev îtîfaqiyatê çêdibin bi Tirka re Tirk ti carî qebûl nakin ev wedaya bimînê wek berê wek ji 2012 heta naka. Belê mamoste ji bilî vê hêzê rejîma Esed beriya demekî ragihand ku ew ê Heşda Şe'bî li devera Cizîr û Furatê ava bike û bi taybetî li devera Cizîrê yan jî parêzgeha Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê. Hûn ser vê yekê çi dibêjin? Me hemû bi girêdayiye bi rejîmê ve rejîm her wextî anha di vê wextê vê dema dawiyê de piştê divê bidê xuyanîkirin ji dewletê derdorê ê ku rêkeftinê war çêdike no ew heye li deverê xwe û hinekî hêdî hêdî wextê ku muhafiz derdikeve li ser ragihandinekî ya diçê Qamişlo ya diçê Dêrikê diçê deverê Kurdî divê bidê xuyanîkirin ez desthilat im ez xwediyê cî me wek berê jî zêdeyî carekî serokkomar û ji xeyrî serokkomar jî gotine evana ev wed'ê hanê wed'ekî mueqet e wed'ekî mueqet e ne wed'ekî daîmî ye wed'ekî mueqet e ême wext hatiye em ê vegerin devera Kurdistana Sûrî em ê carek dê desthilata xwe bi cî bînin û hêdî hêdî evî karî dikin hêdî hêdî vî li ser erdê çê dikin. Belê mamoste helwesta we li ser vê yekê çi ye yan jî hûn helwesta PYD jî çawa dixwînin? Me ji xwe helwesta me tiştekî xerab e xwezî ne wiha ba xwezî me bi rastî me karîba em ne edat bana em ne ku cindî tehtê teleb bana mixabin PYD û hemû layîngerê PYD ser xwe qebûl kir eskerek. Di bin destê wan de bê saeta bibêjin hebe hebe saeta bê tune be tune be evaya anha vê encamê em hişt em bigihên vî warî em bigihên vê qonaxê. Ev yek çitê ku herî xerab bû miletê me du sê ciyanê hem ji alîkî de leşkeriya neçar û hemû esayên ku derxistin dijî xelkê me û ehlê me. Belê li ser leşkeriya neçarî tu diaxivî mamosta heta û niha jî ez bawer im îro û duh jî leşkeriya neçarî li gelek ciwan hatin girtin ji bo vê leşkeriya han gelek ciwan ji wan yekser diçin Reqayê diçin bereyên şer li Reqayê hûn vê yekê çawa dibînin xwendina we ji vê yekê re çi ye çi dixwaze PYD çi dixwaze? Ev rêkeftin e navbera PYD de PYD tiştekî kurdewarî tune tiştekî hemû tiştê wê bi hemû şêweyê hemû kiryarê wê dijî Kurdistanê ye. Dijî kurdewariyê, dijî xak û nav û rumûz û simbolê kurdan e. Anha tiştê ku dikin yek ji encamê wê xelkê me neman di Kurdistanê. Kurdistan vala bû. Kurdistan vala bû îro roj di bin siya va qas tiştê kiryarê kirî ew navê ku em jê nerazî bûn jî ew navê ku digotin ewil gotin Kurdistanê Rojava û dûrenê hat Ku Rojava bi tenha xwe û îro roj dibêjin Bakurê Sûriya. Bakurê Sûriya ev jî hemû dibin dext û fişar û ji bo îtîfaqiyat û rêkeftina navbera wê û nizamê ew rêkeftinê neme'lin. Ew ê ku nederxistiye li ser erdê, ew ê ku kes nizanê, ew ê bes tenha di navbera wa û rejîmê de ye. Roj bi roj ev ê bi cî tînin mixabin. Û tiştekî ji aliyê kurda û kurdewariyê nakin. Her zirara kurdî tê de heye. Belê li hember vê yekê jî beriya ez bawer im heyva çûyî pazdeh meha çûyî şandek ji PYD'ê û hejmareke partiyên nîzîk wê çûn Hemîmîn bi rejêmê civiyan bi serperestiya Rûsya. Her wiha beriya çend rojan jî şandeke tevdemê li Hesekê bi rejêmê re her bi serperestiya Rûsyê civiya. Gelo rejêm çi dixwaze yan jî Rûsya çi dixwaze ji wa bigihêne PYD'ê yan jî bigihêne rêveberiya wê? Me dibêjim ne bes bi rejîmê û Rûsya ve girêdayî ye. Hinekî Rûs dextek li Rûsa jî dibe. Piştî rêkeftina ku li Helebê bû di navbera Tirka û Rûsa de bû, Tirk qebûl nakin wek pkk ne PYD, pkk di Sûriya de hebe yek şirûtê wê ye. Ew şirûtê ku şert û mercê Tirka ye ku qebûl nabe ku pkk hebe li vê xaka hanê. Ew yek ji ermancê wan dixwestin Kurd, hinek Kurdê dî tevlî wan bibin ji bo wek muberrirekî têkeve destê Rûsa û rejîmê de. No ne eva meclis heye, eva hevbendî heye, ev in tevlî wan a. Ême wek meclis me zanîbû xitûreta wê çi ye, me zanîbû xeyatin ne ji bo çareseriyê ye, ji bo bêhtir bibe propaganda bê xuyanîkirin, hinekî parastina wan bê xuyanîkirin. Ew berê li gel rejîmê bi rêkeftin. Di civîna Hesekê ya di navbera rejêm û PYD'ê bi serpereştiya Rûsya, rejêmê xwest ji PYD'ê ku yan jî rêveberiya wê yan jî TEV-DEM'ê jê xwest ku di hilbijartinên bê yê Serokatiya Sûriyeyê dengê xwe bidin Serokê rejîmê Beşar Esed her wiha alên rejîmê li ser dezgeh û saziyên wan werin bilindkirin, her wiha jî daxwaza federaliyetê nekin. Gelo bi nerîna te PYD wê vê yekê qebûl bike yan jî wê li ber xwe bide yan jî wê şerê wa bike? Ez dibêjim wê nikaribe qebûl neke. Wê nikaribe qebûl neke. Ber ku destpêkê de di rêkeftinê ku kirine ew rêkeftinê ne mal in. Ew ê ku ji xelkê re ne gotine. Îro roj dibêjê rêkeftina nîşa wan dike. Ser rêkeftina ye. Wextê ku dibînê jî hinek tecawiz carna ji xwe yeqîn dikin. Novayî bûne desthilat ji war wan hedê wan disekinîn. Carna jê tên xelkê xwe û layîngerê xwe û gelek cara jî çêbûye. Ser ragihandinê jî we jî dayê xuyanîkirin. Hinek xelkê xwe wek ew bi berevaniya niştîmanî wek ev ê ku li bin kontrola rejîmê bêhtir di bin kontrola rejîmê de bûn. Li war ew dikirin ji bo hedekî ji war deynin ino hedê te heta vir e. Ne wek tu ji xwe re disewirînê ne wek tu ji xwe re. Ev rêkeftin in û evaya wê bi cî bînê. Belê mamoste tu bije te behsa rêkeftina kir te got wê rêkeftinê xwe bi cih bîne. Ji ber çi rêkeftinê xwe bi we re cih nanî û wê bi rejîmê re cih bîne? Ême tiştkî wê kurdewarî tune heta ku bi cî bînê, ne bi destê xwe ye. Divê rejîm jê re bê bêjê bike heya bike û di destpêkê de jî me got her sê rêkeftinê ku me kirin wê çaxê yek ji sedemê sereke ku neçû serî ne xwediyê biryara xwe bûn. Li Hewlêr digotin erê, diçûn wî alî avê digotin na. Evaya xuyanî bû yanî diyar bû ji her kesî ve hinek ji war qebûl nakin rêkeftinê bi kurda re bikin. Mewzûê mewzûê kurda û heqekî bidin kurda û mafekî ji kurda re çêkin Sûriye hîna neketiye programê rejîmê de. Dixwazê kurd edat bin, destek bin li kêleka wê ji bo dijî koalîsyona wê û opozîsyona wê. Ji ber vê yekê jî her û her Sereke û serete PYD û hemû serkirdayetiyê wê wexteke ku derdikeve ser dibê divê encûmen yek şert û mercê wan ê sereke divê ji muarezê bikişê, divê ji îtîlafê bikişê, divê ji koalîsyonê bikişê. Eva ya ne şertê wan e, ne mercê wan e, şertê rejîmê ne. Rejîm çi dixwaze? Rejîm dixwaze Kurd li kêleka wê bin, bê bê muqabil, bê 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 heq û maf. Edatek bin destê wê de mixabin evan qebûl kiriye. Yanî PYD tişkî kurdî li balê tune û erzanî jî erzanî jî giftugo û rêkeftinê. Belê mamosta em ê werin ser mijareke din. Ev demek ev demek dirêj e hejmareke girt serkird û endam û alîgirên we di zindanên PYD'ê de ne. Vê dema daliyê taliyê yan jî di sala 2017 an de hîn ENKS'ê çi çalakî nekiriye ji ber çi hîn heta niha bêdeng in? Baya bi rastî gerek em ne bêdeng bana, ev tiştekî ne baş e. Ez dibêjim dengê xwe tevlî dengê te jî dikim gerek em ramin ji ber ku ev serkirdayetî, ev tekoşerên me, Ev serkirdayetiyê me yê ku hevqas sal berberî bi rejîmê re kirine, îro roj reha in in ba wan. Li ba PYD girtine rehîn e li ba xwe. Muqabilî wêna her û her dibêjin çima meclis îtîrafê bi me nakî? Çima Encûmena Niştîmanî Kurdî îtîrafê bi me nakî? Û ji ber vê yekê ana du xeyar pêşiya me ne. Xeyarek jê Ya tu îtîrafê bi wa bikê ji bo ev serkirdayetî û ev tekoşerê te ne bimînin rehîn û wek ez dizanim wek dengê van tekoşera tê me ew vê qebûl nakin. Berî ku em qebûl nekin ew vê na qebûl nakin ku bibin qebûl bikin di bin girtina wan de di bin dext û fişara girtina wan de qebûl bibê îtîrafek bi vê a divê karek berdewamî bibê. Û dijî karê wan û kiryarê wan hetanî ku ev biraderana derkevin ji zindana û di hemû şêweyî di hemû warî de. Belê niha rewşa rewşa girtiyên we di zindanê PYD'ê de çi ye? Çawanê ne? Çi agahiyê we hene? Ez dibêjim rewşa wan ewana dixwazin rewşa wan her dextê zêde bikin Ew dibêjin hinek jî qelsbûnek wan e jî PYD. Ew dixwazin hinkî dextê zêde bikin, dixwazin hinkî şert û mercê jiyanê di hundirê zindanê de ser wan kêm bikin, dermana ser wan kêm bikin, seredanê tixtora û mesela tenduristî ser wan kêm bikin ji bo dextek ew jî bigihin astekî ji ber ku mistewa Asta bilind e, moralê wa baş bilind e û deng tê tê me di hundirû de. Dixwazê ew jî bigihin astekî ji bo zextekî bikin li xelkê xwe û helê xwe me ra qebûl bikin ji bo me ji vî warî derxin. Ez dibêjim heta anaka hîna moralê wa bilind e wek melûmatê tên duh pêr jî ehlê wan ser ragihandinê me wan dîtin. Û em divê bi rastî jî ez dengê xwe tevlî dengê te dikim û ne baş e ev sekna me gerek em karekî bikin û berdewamiyê bikin di kar de ji bo. Di sala 2016 de we hejmarek çalakî çi li Rojavayê Kurdistanê çi li Ewropa çi li astê diplomasî we ji bo girtiyên xwe encam da. Di sala 2017 de çi plana we de heye ji bo girtiyan yan jî ji bo rewşa Hemû Rojavayê Kurdistanê. Em ê her berdewam bin di karê ku me kirî di meselê eştiyane de em ê her berdewam bin û anha dibê jî kar anha di ser asta Serokatiya Encûmena Niştîmanî Kurdî li ser asta Komîta Pêwendiyê ji derve. Kar dibe li ba konsulxana li hemû derî dibe ser asta nûneratiya Encûmena Niştîmanî Kurdî li her derî ji derve de dibe û ême em dijin jî gerek anha di vê sala nuh de carek dî xwe pêşindan. Belê mamosta em werin ser em werin ser mijarek din mamosta. Beriya çend rojan Sekreterê Partiya Demokrata Pêşveroa Kurd li Sûriyê mamosta Ebdulhemîd Hec Derwêş daxuyaniyek rojnamevanî da û ew daxuyanî bû cihê Tevgera Kurdî yanî hemû kes li ser axivî got divê Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê xwe ji Îtîlafê vekişêne, rejêm ji Îtîlafê baştir e. We ev daxuyanî çawa dît û hûn çi li ser vê yekê dibêjin? Wala ji xwe reya berêz Ebdulhemîd Derwîş e, bes wek ez min xwend ez dibêjim negotiye xwe vekişîne, gotiye tecmîd bike, xwe rawestîne. Negotiye vekişandine. Ew jî mamoste Hemîd Hec Derwêş siyasetê dike, bi qenaetê xwe dike, ne bi qenaetê encûmenê û wê dike. Ême em dibînin heta niha rejîmê çiştik wek Encûmenê Niştîmanî Kurdî ji dervî helwesta mamoste Hemîd helwest a wî ye, ew pirsyarî ji wî dibe, bes ême wek Encûmenê Niştîmanî Kurdî heta naka Em dibînin rejîm nikarê tiştekî bide Kurda û tiştek nedayê Kurda û ême ji destpêka şoreşê de û hetanî niha miletê Sûrî em wek Kurd mukewinkê esasî ji miletê Sûrî mesîrê me û bi koalîsyonê ve girêdayî ye, bi muaredê ve girêdayî ye. Belkî hinek kêmayiyê muaredê henin, em nabêjin kêmayiyê wê tune ne, ne li gorî xwestekê me ye. Ne li gorî em dixwazin, em hewldanê bikin, em baştir bikin, em çêtir bikin, evaya tiştekî cuda ye. Bes mewzû bibe xeyar tu vê bûye, ez dibêjim tu carî rejîm hîna nebûye. Belê Sekreterê Partiya Pêşverû her wiha dibêje, Ez poşman bûm ku em neçûn Şamê yan jî ez şaş bûm em neçûn Şamê. Hûn wek wene kesî hûn şaş bûn yan jî ne? Ême em enkese Ez dibêjim ku şaş biba wê biçûwa, wê bigota ez ê herim. Ev aya nebûye. Ser asta partiyê jî, partiya me jî ême heta vê qonaxê em hîna dibînin em rast şixulîn û rast bû em neçûn ji ber ku rejîmê tiştik nedida. Tiştek nedida û xuyanî bû diyar bû tiştek nedida û nadê heta anha û vay li ser erdê jî Ê ku beşê PYD ê ku qebûl kir rêkeftinê pê re bike heta anha ew gerek li ber çavê me bê, heta anha tiştik nedayê de û anha îro roj dixwazê piştî rêkeftinên çêkirine dixwazê hêdî hêdî rola wan û dewra wan jî kêm bike ser ewqas şehîda û ser ewqas tedhiyat û xisaret û tiştê bûye anha Îro roj dixwazê carek dî vegerînê û te di destpêkê de got jî anha dixwazê hêzê eskerî çêke di devera kurdî de, dixwazê rola wan kêm bike, dixwazê parêzgeh vegerê parêzgeha. Belê mamosta em ê herin navberekî kurt û min carek dî li te vegerin. Belê temaşevanê hêja navberek kurt û em carek dî li we vedigerin. Belê temaşevanê hêja carek dî dem baş car diyem mêvanê xwe mamosta Newaf Reşîd endamê Serkirdatiya Partiya Yekîtî Kurd li Sûriya her wiha endamê Mirtiya NKS'ê li Herêma Kurdistanê vedigerin. Mamosta em dixwazin li ser Kongreyê Estana rawestin. Kongreyê Estana çi ye? 23 vê mehê tê lidarxistin. Hûn wek NKS'ê hatine vexwendîkirin yan jî çi? Me Kongreyê Estana kongrekî navdewletî ye. Ne wek hinek behs dikin dibêjin ê deverê îqlîmî ye. Wek tiştê ku hatî xuyanîkirin ji me ve, em ji hinek ji etraf ve Rûs dixwazê em tevlî bibin. Bes Rûs wek hemê mîm dixwazê em tevlî bibin wek Kurd bi giştî. Ême tiştê ku anha em pê agihdar bûnin, em li gel meclis wek Encûmenê Niştîmanî Kurdî, em li gel koalîsyonê ne, opozîsyonê ne. Tu çareserî li ji krîza Sûrî re çênabê ku koalîsyon ne terefekî esasî bê di guftugoyê de û diyalogê de. Û em beşek in ji koalîsyonê, em ji muaredê heta naka em beşek in ji çi kongrê çêbê hîna kongir nebûye di navbera rejîmê û Kurda de heta em bibêjin wek Kurd ka em xwe bidin ser hevdu em hazir bibin û em ji bo ev ji bo kongir ji bo çareseriya Sûrî ye. Ji bo çareseriya ew jî û Cinêv jî û çi jî kongrê tê jî bo çareseriya Sûrî bi giştî ye. Ev çareseriya Sûrî em beşek ji koalîsyonê ne em ê tê de amade bin û em ê tê de hazir bibin û nûnerê me tê de hebin. Koalîsyon hatiye vexwendî kirin? Nabê neyê vexwendekirin. Nabê. Yanî çê nabê tu carî du terefên ez ji destpêkê de navbera rejîm û koalîsyonê ye. Maqûl nîne ku koalîsyon ne mewcûd bê û ne hazir bê di hundirê vê vê diyalogê guftogoyê de. Belê Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mewlûd Çavuşoglu got PYD beşdar nabe, me Rûsya xwestiye ku PYD beşdar nebe, Rûsya jî li ser vê yekê erê kiriye, Rûsya jî naxwaze PYD beşdar be. Vê vê yekê çawa dibînî? Ez dibînim yek şert û mercê Tirka ye. Yek şert û mercê Tirka ye di destpêkê de mewdûê PYD destpêkê ewa ku hîna li Cinêv sisê hatî gotin û a dest berî Cinêv di Cinêv di do de hatî gotin PYD hîna îtîbar dibê ji nav ji layê koma navdewletî û ji her derî ve beşek ji rejîmê ye. Belê. A hazir bibê wê ji aliyê rejîmê hazir bibê. Bes ême wek Encûmenê Niştîmanî Kurdî em beşek in ji koalîsyonê em ê li gel koalîsyonê hazir bibin. Belê. Mewzûê Kurdî wek min dana destpêkê got, mewzûê Kurdî hîna neketiye wê wextê ku mukewînatê Sûrî hat mêzek hat danî ji bo mukewînatê Sûrî wê çaxê mewzûê Kurda wê sereke bê wê tê de bibê. Ana mewzû mewzûê Sûrî ye û rejîmê ye. Miletê Sûrî, muarede, opozisyona Sûrîye û rejîma Sûrîye û em beşek in ji muaredê û em ê tê de hazir bibin û tu carî jî nabe ku koalîsyon iqsa bibe ya ilga. Belê Kongreyê Cinêfê jî nêzîk tê lidarxistin. Çi girêdana van her du kongre heye? Nerîna me de muqedîme ye, bi erebî dibêjin muqedîme ye. Kazaxistan û Kongreyê Astana muqedîmeyê ji Cinêf re. Wê ew nîqaş bibê, wê di wir de hesin bibê. Wê anha bîdayeteke, destpêkeke ji bo Cinêv. Yanî ne esasî ye, ne serete ye. Eveya wê ew ê encam, wê netaîc di wir de derkevin, wê ne di Asîtana de bin. Belê di Asîtana de Amerîka ne hazir e. Gelo ev yek wê çawa be? Bê Amerîka çareserî ji bo krîza Sûriyê tê kirin yan na? Nerîna min ez nerîna xwe bibêjim. Amerîka hinek dibêjin ev di wextê da de navbera teslîm û stîlama Obama ê me ez nabînim evaya cîde xwendina min ez dibînim Amerîka hadir el gaib e bi erebî dibêjin. Belê çawa? Mewcûd e. Bi hemû şert û mercê xwe, bes bi nûneratiya xwe, bi endamê xwe ne mewcûd e. Rêkeftinek navbera wê û Rûsya de heye destpêkê de û Amerîka jî, Tirk jî zû bi zû Amerîka texeliyê ji Tirkan nakin, helîfê sedsalî ye. Beşek sereke di hundirê van de hin gelek şert û mercê wê wê ji bedêla wê bibê. Amerîkî tu carî ne ji dervî van guftogoyê ye. Tu carî çênabê ji dervê wê û tu carî qebûl nakê mintiqak, deverek stratejî di Rojhilata Navîn de û di Sûriya de ku çareserî bibê tê de ku helwesta wê û Belê bi nerîna te vê carê krîza Sûriyê wê were çareserkirin yan jî hê demek dirêj jêr divê? Ez dibêjim wê bi dawî bê di vê salê de. Nerîna min, xwendina min ez dibêjim wê bi dawî bê. Krîza Sûrî giha dawiya xwe. Belê Rûsya û Tirkiye li hev kirin ku agirbestekî li Sûriyê, seranserî Sûriyê rabigihînin. Her wiha hinek kesan ji aliyê xwe ve jî bişînin Sûriyê ji bo ku çavdêriya. Wê agirbestê bike. Gelo ev agirbest çi ye? Wê here serî? Wê şer li Sûriyê bikare ser şerê Sûriyê rawestîne? Ew şer ji xwe anha rejîm wek tê xuyanîkirin ji ber wilo jî bilkî helwestek opozîsyonê hebû, koalîsyonê hebû ji bo mewzûê Esêtana wextê bi vî wez'ê habê em ne amade ne em hazir bibin ji ber gelek xiroqat û gelek ew çêbûn rejîmê Hewldanê didê ku îltîzamê neke ji ber xwe dibînê ku xurt e wê hewldanê bidê ji bo balansa xurtbûnê û qewetê biqulipînê li aliyê xwe. Bes ez dibêjim gerek biryarek hebe hêzên navdewletî hetanî ku çênebe û evaya wek fesl el quwat û hêzek koma navdewletî neyê hazir nebe wê mewduê rawestandina şer tê de bi cî nebe. Belê gelek spas Mamosta Newaf Reşîd Endamê Serkirdatiya Partiya Yekîtî Kurd li Sûriye her wiha Endamê Nûnertiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê tî îro mêvanê Stûdyo RT bû gelek spas. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekek dî bimîn di xêr û xweşiyê de. Her şad bin.